یک ji saziya herî kevnariya civakî malbat e. Lê li ser malbatê gelek nêrînên erênî û neyînî heye. Gelek kes qala mirina malbatê, gelek kes jî ji bo nirxên civakî were parastin, qala parastina saziya malbatê dikin. Hinek kes jî di malbatê de pêwîstiya guhertirên demokratîk tînin ziman. Bingeha civakbûyînê û heman demê de bûye dendikê dewletê ye. Di dîrokê de têgîna malbatê, pêkhatina malbatê, têkiliyên di nava malbatê de gelek guherîn çêbûye û hîna jî berdewam dike. Malbat çi ye û çawa ava bûye? Em bi hev re di vê bernameya xwe de malbat û piskirêkê heyî nas bikin. Bernameya me dest pê dike. Malbat, aile, külfet, xêzan, ke ye. Di serdemên herî kevnarê dîrokê de malbat komîna ku ji dê, zarok, xal û xaltî û dapîr pêk tê. Bi qasî ku lêkolînên dîrokî nîşan didin, beriya derketina bavek salarî, malbat bi giranî li ser dayîkê tê destgirtin. Bav demek dirêj, an nayê zanîn, an jî dema were zanîn jî ti berpirsyariya xwe li ser jin û zarokan tune ye. Heman wext ji ber ku serdemek pir dirêj deselatdarî tune ye, zarok jî weke milkê dayîk an jî bav nayê dîtin. Zarok endamê biçûk yê civakê ne. Li hemberî zarokan hemû civak berpirsiyar tev digere. Weke peyv malbat bi çanda nêçîrvanî ra dest pê dike. Malbat, malbav, ango, malabav, mulkabav. Yekemîn serdestiya sazûmanî ya zilamtiya serdest li ser malbatê pêş dikeve. Mêr bi serdestiya jin û zarokan dest bi serdestiya civakê dike. Daxwaza mêran a xwedî zarokên kur bûyîn ne daxwazek xwezayî û ajoyî ye, armancek ji deselatdariyê ye. Etîmolojiya peyva family ku di înglîzî de ji bo malbat tê bikaranîn, di vê warî de mînakek berbiçav e. Wateya vê peyvê ku ji peyva koletê, jin û zarok koleyê mêrin. Malbat di vê peywendiya civakê de weke dewletek biçûk a zilam hatiye avakirin. Cewhera komînal a malbatê di şeklê hevgirtin, hezkirin, hevkarî û parastinê de ye. Aliyê wê yê otorîter jî bi şîddet û serdestiya li ser jin û zarokan derdkeve holê. Rêber Apo diyar dike ku li ser esasê demokratîkbûyîna têkiliyê di nava malbatê de malbat dikare bibe yekîneya bingehîn a civaka demokratîk. Malbat bi serdema kapîtalîzmê re gelek guhertin dijî û malbata dendik serwer dibe. Berî vê malbatên fireh hîn zêdetirin. Malbata dendik aliye aborî hevgirtinê de li gor malbatê fireh hîn zêde lawaz e. Lê têkiliyên deselatdar di nav malbata fireh de jî bûye sedema gelek nakokî û alozyan. Li Awropa û gelek cihên din êdî malbat de helweşandinên mezin tê jiyan kirin. Ev dibe sedem ku têkiliyên civakî lawaz bin, zarok bê parastin bimînin. Hevdû berdan zêde ne û ji ber vê sedemê êdî li gelek welatan zarok û dayîk an jî zarok û bav weke malbat jiyana xwe didomînin. Tevgerê feminîst, anarşîst malbatê rexne dikin û dibêjin ku ev sazî pêwîste ji holê rabe. Muhafezekar, oldar, rastgir û civakên kevneşop jî parastina malbatê diparêzin.
سوسیالیست مارکسیست جی مالبات بورژوا رخنه دکن. تفگره آزادیا کردستانی جی به درکتنا خوده مالبات و مالبات پارێزی رخنه کریه. جبر برجواندین مالباتی آنجی پاراستنا مالباته شورشگر سرهلدر devj doza xwe berdane. Dewletan têkiliyên malbatî heya rojnameya îro jî bi armancên nokerî, îxanet bikar anîne. Ronîkirina rastiyên deselatdarî, dewlet, Çîn û civakê bi ronîkirina rastiya malbatê pêkane ye. Derheqê malbat de rêber Apo wisa tîne ser ziman. Di serdema navîn de zewac misoger ji bo serweriya siyasî ya zilam xurt bibe hatiye bikaranîn. Zilam jî weke amûra bihêzkirina zext û mêtîngeriya Çînî li zewacê nêriye. Divê mirov di avakirina malbatan de vê bibîne. Malbat di nava dijwariya zext û mêtîngeriyê de ava bûye. Pêvajoya ji malbata dayîksalarî derbasî malbata bavuksalarî dibe, xala ku berçav tê girtin, hilbirîna zêde û zilam gihandina deselatiyek berfirehtir e. Ango malbat bi rêgezên pîroz, olî yan jî evînî nehatiye sazkirin. Misoger di nava sînorên hatiye destnîşankirin de teşegirtiye. Ne ku ji ber fermana Xweda ye û ne jî pêwîstiyek rêgeza evînê ya berz e. Malbat weke hatiye diyarkirin, misoger di çarçoveyeke berjewendiyê serdestiya zilam ê çors û hovane de pêşketiye. Ji bo ku civakbûyîn carekî dîtir di nava aramiyê de bijî, pêwîstî bi guhertina malbat jî heye. Malbat dikare bibe dendikê civaka demokratîk. Malbatek endamê civaka demokratîk çawa ye, gelo derbaskirina malbat gengaz e, ji bo guhertina malbat rexne li ser malbatê gelek giring e. Bi rexneyan dikare gavbên avêtin. Ji ber ku saziya herî biçûkiya dewletê ye, bi feraseta ku jin, zarok, mal û mulkê mêran e tê destgirtin. Bi têkiliyên azad dikare carekî din bi çanda dayîktî bide jiyan kirin. Wê demê jin, mêr û zarok dikarin di nava aramî de bi îradeya xwe jiyan bikin. Ji bo ku pirsgirêkên ku niha malbat dijîn ji holê rabe, guhertina malbat giring e. Pirsgirêkên ku niha malbat dijî çi ye û guhertina malbat çawa pêk were. Derheqê vê mijarê de niha jî em nirxandina endama Akademiya Jinolojî rûken roj da guhdar bikin. Tabii salên dirêje me re dikarî bêjî taybet piştî bû rasmalî kapitalizmê wisa kariye bi rêbazên xwe zirav xwe di nava civakê de bela bike hakimiyetê li ser zihniyeta insana bike wa biçûk mezin xastina me re dikarî bêjî diriya televîzyonara û gelek wekî internet gelek rêbazên cuda cuda hatiye meşandin. Ew gelekî bandorekî xwe milê selbî de li ser malbatê hatiye kirin. Malbat jî em tev dizanî yanî dendika esasî ji bo civakê. Dema me re dibêjî civak tabii ki civakekî polîtîk axlaq li ser bingehekî demokrasî di nava wê de însanê ku em bêjin ferdên malbatê wek hev jiyan dikin, hevdûfan dikin, bi îrada xwe tevî jiyanê dibin, rihê berpirsiyartî hem ji bo malbata xwe, hem ji bo civaka xwe, hem ji bo welata xwe. Ev di çi di karê xwe de bê, çi em bêjin di xwendina xwe de bê, yanî xwedî hedefên mezin in. Ev hedefê wan jî tê tevî avakirina
جواکێکی کو تێدا ئەم بژن هەم ڕەفاهی هەبی هەم جی تێدا مافی ئینسان تێدا وەرێ پاڕاست جواکا دیکۆ ئەم دەبێژین جواکێکی کۆ ذهنیەتا دەستهڵاتە ماڵبات وەکی گۆ ئەم بێژن دەبێژن مۆدێل یان نەموزەجە هەری بچووک یا دەولەتی بۆ ذهنیەتا دەستهڵاتدار وڵاتین بۆ ئیرۆپ سیستەما دەولەت وڵات برێڤە دەبن سیستەما خودن ئاواکردن تدمەزێنێت ناوە ماڵباتێدا مەسەلەن باک گوتناویەیەکیە داوی دایک پڕ زێدە گوتناوی ناوی مەشۆن ئەنە دایکێکی گۆرە مەجاجێرە نەبە بوویە زانە ببێ پێشکەوێ واعی بێ زانە بێ چاوەزارەکەخوا سەر چه ئەساسی مەزن بکێ یعنی ولو تەسەرسولی تێ ژدیاخوا تشتێک نەگرت ji ber diyawê tiştek ji diya xwe nekir. Mecal ji jinê re nehate vekirin ku ew jina kar bê bi rastî jî pêşkevê zane bibe. Zihniyeta desthilatdar mulkiyetê pêş dixe. Ciyekî got mulkiyet pêş kir, sulta heyî. Ciyek sulta heyî, koletî heyî. Evana îro roja îro de vê pirsgirêkên pir cidî rûbirêwê tê. Ji ber ku wa hevsengiyek di nava malbatê de tune. Dema got nav malbatê de tune vê di nav civakê de jî tune. Titmeyzênê mesela bêjin kor her tijere serbest. Dema em dibêjin her tijere serbest e hemîrekî şaş. Nel diya xwe godar dike, nel bavê xwe godar dike, li gorî xwe jiyan dike, gorî xwe jî di rêka şaş de dimeşe. Keç bi vî mantiqî nêzîkibin zaten keç meyvan e. Di emrê biçûk de, zahîra pir di emrê biçûk de dana zewcandin bêgo hevdû naskin, bêgo hevdû famkin, taybetmendiya wa çiqa hevdû digirin em bêjin malbatek bê avakirin tune ji bo wê diçe çiqa dirêj bike bere salek piştî wê ne em mezên bûyerê hevberdanê derdikeve pêş. Ev civakê ji hev dixe. Ji ber çi ji ber ku malbat ji hev kir civak jî ji hev dikeve em rûbirûyê vê pirsgirêkê pir cidî tê. Yani wekî em bêjin xebatekî gojinûro jî îro dê meşandin yek tabî vegerandina dîrokî. Naskirina rola malbat nava civakê de û ji bo ku vaka me bibe wek modêl wek nemûzecek ji bo tevayê rojhilatana cîhanê civakekî demokrasî bê. Têde wek hevî edalet, mafê însan parastî bê. Nirxên însaniyetê têde werin parastin. Lêkolînên bingihîn têne kirin. û li ser esasê va lêkolîna êdî lêgerînê rê û rêbaz çêdibê. Mesela em bêjin malbat dest vekî çawa bûn. Çi rolê îst? Piştre bi hatina desthilatdariyê, zihniyeta siltewî, got xwe hakim ji ser civakê kir, malbat kire çi halî de? Çawa malbat kiriye wekî wesîlekî ji bona pêkanîna pîlan û mixetetê xwe. Mesela me beriya niha jî got malbat ketiye çi rewşê de yanî bav hekim li ser malbatê dike ama aynî wext jî di nava civakê de di nava em bêjin saziyê dewletê de bi xwe koleyê yani. Heqê wî yek gotinê nîne. Çawanê ew ji derve de bêhêze di hundir û de xwemezin dike di nav malbatê de jî terbiya bû dide wan efradê yan malbata xwe bêhêzin yani. Ji ber çi di esas de dikin mulk û wê mulkiyetê jî însanê kolet dê avakirin. Ev ne lêkolîn kirin, Kuranî, bingihê wê dibêje esasê wê derxistin pirsgirêk çi ye? Rêbazên çareseriyê ji bo vê pirsgirêkê yani çi mere çi rengî dikare vê pirsgirêkê çareserkê lêgerînên vî rengî çêdibin û em karin bêjin ji bona çareserkirina van pirsgirêkin ku îro malbat rûbirûyê wê tê û bandora xwe li ser tewayî civakê kiriye jî heya astekî em dikarin bêjin jinolojiya bi rêbazên lêkolînê em bêjin malbat dîtin, însan dîtin, li dîrokê vegerandin, sîstemên ku hene
چه بازی اف سیستم خل سر جواکی ده دی رونشتاندن بناوای ده مالبات اوانا مکارم بجن حیا اصلکی هاتیه مشاندن و ایرو دواره عملی ده جی مرد کاری بجی تیپی کارنی يعني مثلا جيبونا فان برسكريكي بمرو برويتي نوفا جواكي دو مالباتي ماي بيجن جواك جمال با مالباتي أبا كرن كي بيكاهم وكشنولوجيا مثلا قلك ريبازين دولمان دراسي دانشاندن وأنجامي فرقوك تركتين مثلا بيجن وبروردنا وكي سمينارين وكي هديتين وكي ورشاب عملين وكي ام بيجن شانون وقالكي ريبازين ديجي حتى مهاجم كان بيجن تينا بيكاني مثلا بمالباطا رونشتاندنا نقاش كرنا نهديتنا نيرين قرتنا اوانا همي ريو ريبازين كو بيوستي بهي يعني شبوبو مرا كاربي شعبكانيا برسكريكي بو ایرو امبیجن مالبات جیان دکی و نه بیجن راستین کو هنه بجواکی را پارکرن به مالبات را پارکرن گلک انجام جی تگرن و دوام جی بکی جبر کو گر ام دخوازن جواکی کی دموکرات آبا بکن گرک مره انسانی وی وقتی تصویر کده انسان جی گره که بذهنیت آبید یعنی چاوا کار به نیرینی در دور خواب دار میرنا پاجی دماتینی زمان ما بدی ایک مقابلی خوش اهنا مالبات لده خوشکو برا کار بین هب گهدار بکن وکی انسان هب دو ببینن پیش رو خوشکو برا یعنی فرقات جنس نخن نابلا اویش که وری ویش دیو با وری وقتی دیو با بشی بلو نزیکی هبون هلبته وی انعکاسی زاروکی وان ببین دما انعکاسی زاروکا ببین انعکاسی جیرانا ببین جیران ببین جیران بی تاخ بی گوند بی باجا اوانا جی حتی نها سرتی شغلاندن یعنی دگلک جیاده مثلا انجامی باش کردن بس ام بیجن تماميا ام كهنا دبيجي تشتيقوا ام دخوازن تبي اف مسألة كي تكوشيني دوام كرنا بيخ كارو خباتيا جبرقو المقابلي ويجي ذهنيتها دستهلادار جي كي تشغلين نهري قو انسان بكابين فرقي تشتي باش چيه نهار بدري اف برسكريكي قدر كتن جواك چاوا كت فرقي ايدي برسكريك چاوه خودي دواري عملي دما ديت راستي هناك demek rey bazı vay behavra danıştandın dan vakat ede şaştı her. Jibo veji ki idi gohdar kırın çiğdi benim. Le gerine ki gorasti khoda gohrandın çiğdi ki. Van persgrekin godbe sebep bu marbat şehir dikeve. Yani naskırın o rebazı go çare seri. De rebazı çare seri de idi em behavra de ben destek. Vakabeji jinolojiya de be avaki runahiya riya rast جبونا مالباتكي كوكاربي براستي بهبرا وكهر جيان بكي وبحسكرن وبحرمت وببي نموذجك جبو تواي جباك حیا کو جن کو به هزاران ساله رزداری و هزا مزن به دست نخه و نکاربن یکینین واتدار ای مالباته پیش بکبن. نکاره رزداریا مالباتا آوا بویی لسر نزانتیه هبه. پاراکو د جنو و آوا کرنا شارستانیا دموکراتیک ده دیکه و سرمل مالباته گرنگه. بله گهدارن هجا ام ایروژی هاتن داویا برنامه خواه حیا برنامه و مجارک دیتر بمینند ناوا خوشیه ده.